ve maske bikirin. Çi dibe? Ya! Becarê tu ji min naviletî zaro! Ya! Aferin. Baldabı. Wî bisekinînin! Ha. Hey Zoro. Qazika ez yê wek Zoro bûma. Ez ê ji we re bêjim kas çi difikirim xortno ev zoro nuaze ye. بێگومان وسایە چاوە بە یەک دەستی بەوە هەموو لەشکێران ڕەشارت کرد Tamam ew qehremanekî rastî ne. Tiştê ku ez dixwazim ev e şerkina bi artêşê re wek Zoro. باڵدار بە خۆرتۆ Erê baldar be dibe ku yek de bibîze. Hey, hûn her duyê yên tirsonek. Hûn ji her kesî çêtir nînin. Artêş tê serwer lê hûn çi dikin? Tiştek na. Loma hûn ditirsin ku tiştek bikin. Natirsim ku li ser piyên xwe bimînim ez tirsonek nînim. ئەرێ ڕاستە Ku wisa dem hatiye ku em şer bikin. Divê ku em nîşanî artêşê bidin ku ji vir şûn em qebûl nakin. Em edaletê dixwazin. Ji bo adaletê. Xorto, ez dikarim ji bo we vexwarinekê ikram bikim. Ji bo edaletê. Ew çetena û dur li me girtine. Hûn difikirin ku çi bikin? ji عەرەبەیە پیا بن ji بۆ ku hûn zerarê nebînin Hûn hemû jî îro di karê xwe yê pêşîn de niwaze bûn. Aferîn, ez bi we şanazim. We nîşanî wan fêkî firoşan da ku hûn çi qas wêrekin. Wow! Min ji Mariya re got ku divê ez biçim bajêr li wir cilên nû bibînim. Ha? Li vê derê çi dibe? Ha? Oh. Vî xortî êrişa qîzika gulfiroş kir û hewl da ku ji bazarê derxe. Wan ew sekinandin ku ev tiştekî baş bû. Lê dora wî dest pêkirin lê xistin. Lê ez difikirim ku ew hinek pêş de çûn. Hûn dibînin ku ji têra qutan xwar. Oh, divê em wan bisekinin Diego. Qet wisa ne fikirin. Ha? Serokê çeteyê li wir kurê Fernandê ye qey hûn nizanin. Ew frende ku şîrketa wî keştiya heye? Hekem wê malbatê bixeydînin dê hemû karên me xirab bikin. Oh, Diego! Rast e. Kîç, kerema xwere. Dev jê berdin neyşînin. Ah! Bi dûr keve. Hey! Ji bo çi hûn nalin ku here? Ji xwe ve têr ku taye? Ew ki ye? ئەم bajêr paqij dikin ئەم سەختەکەران ji navê radikin hemû ev e Erê wisa ye aynı ku wek zoro dike. ئەرێ ئەم ji bo adaletê şer dikin aynî wek zoro Em ê qet destûrê nedin ku kes jin û zarokên me aciz bike. û em ê li vî bajarê ji bo edaletê şer bikin dige Zoro an bêyî wî. Haydê! Oh xwedê û Ew wisa diaxive yekî pir giring e. Ew wisa diaxive her yekî wek zoro bixwe ye. Tu jî wisa difikirî Diego? Erê. Ez xemgînim. Oh, evdal nebe. Ew ne şaşiya te bû tu dizanî? Ez zan dikim ku ez fêm dikim ka tu çêj dikî. Lê Ew pir zêde diçin. Ew şaşiya bavê me ye. Çi? tu dixwaze çi bêjî ha? Ew hêrsbûyî ye. Ez bawerim ew ji bavê me xeyîdiye. em bê sînor divê meseleyê da ji te minnetdarim Mirza Fernand. Aniha karê me baş dimeşe. Me hemiyan ji vê hevkariyê qezenceke baş dest xistiye. Zor spas ji we re. Xwazika asara jî numuneya we teqîb bikira Mirza Fernand. Erê dê ev jî kirinin edetîv ze baştir be ji ber ku karê wê çêtir be. Baş e em li benda paşarojekê bihêvî bin. Baş e fermadar em li benda civîna bêne gelî cameran? Roj baş Mirza Fernand. Bavo! Ji bo çi tu guh didî van merivên tirsonek he? Ji bo karkurê min? Tu jî tam tirsonekekî dinî. Kerema xwe re ket. Hûn ji meymûnan ditirsin? Wek karsazekî tu nikarî bêyî alîkariya wan karekî bikî lavê min. Ket.
جوی روژی و ابوبا و مرا ناخویه از نزانم از چی بکم از جیبو وان پر خم دکم و از دترسم که دکت سری خواب که بلایه که راستین دیگو ها؟ او از نباورم از دزانم پلانێکی من هەیە دیگو چی بزاری دهاتیه کره من ئیرۆ ئەس زێدە ناخوازم بخەبتم و ئەس دەخوازم بچم سووکێ و بگەژم هەڤالێن خوا هەم دەزانن تەمام تشتێکی کردنی تونێ ئەس خەت نزانم کو بە ئاوایەکی تەخواستیە کو تو بخەویتی ڕانداویەکەوی لە دەرەوە تونەیە ئەزێ بچم و بگەژم هەڤالێن خوا بخاترێوە بمێنن خوۆشێدا تو باشی ماریا تو باشی ئەس خەمگینم ماریا Kalıp Diego bile. Sen düşek yok halledildi bu. Oh ya Rabbi, tu berbat xuyadikî. Niha me çi bikin kît? Dibe ku çi bibe? Belki em dikarin arabeyekê devletê bişelînin ha? فکرێکە باشە ئێدی کێفام نایە و ئەم بزارۆکە نەباشە شەر بکەن خوڕێکان بدەزن Ka binêre tu dizekî ji rêzê nînî tu ji bo heq û edaletê şer dikî vê ji bîr neket tu carî تەمام خەمگینم تەنێ سەرê من تێلێv bû من tenê pirs kiribû hewce bikirneka fîzîkî nîne دەبێنم hûn ji xwe re kêfê dikin dibe ku ez jî tevlî bibim ha em te nas nakin ناوی دیگویه تکانه کوره آلهاندرا بگایه دبیجون که او جمالی رویایه لیاز نباورم ez têrim ji ber ku xortekî qeşeng û dewlemendim erê em nikarin bigirin nav çeteya xwe ew yekî tirsoneke herkes wî nas dike bi rastî em nikarin zirafqetiyan hilî li nav çetê çê nabe anha bite qize temam erê wê kî derkeve meydanê Niha temaşe bikin. hey ew pir jîr e ez di nav deman na hîn na divê ku tu berê jî imtihanê me derbas bibî berî ku bikevî nav me ew çi ye rêzik hêsanin Diego em ê bi taxûkê xwe ber bi zinarê ve berdin û yê ku xwe paş ve bikêşe ew winda dike viya ji bîr neke او یاتیه برنارد Oh Lolita. ما تو دبی قی دیگو بوان را لهف هاتیه برنارد Çi? Tu çawa dizanî? Ez û Diego em demekî dirêj hevalê hevin ez dikarim texmîn bikim ka ev li dû kî ye û çi ye Tamam wisa dixuye ku ew li pey çeteyê ye. haydi yê yekemîn ew e ku tirsonek nebe hadi em diçin zehmet ku mirov bisekine ew jê hatiye eger tirsî xwe dî paş Diego em nêzîkî em ê dawî bibînin dibin ka li vir kê tirsonek em pir nêzik bûn Diego ev em diçin hewan xwe li vir şirdayê bigire kêt min te girt هی کیت تو باشی tu aniha sembola çeteya me werdigirî جور شونده تو دکاری پلر نخوا به شانازیل خوا بکی tu bi xêr hatî çeteya me Tu yê pêşînî ku li ser taxûka tirsavîtinê ji min derbas bî Diego aferin ji te re ez bi durustî bêjim ez bi xwe jî metalmam heke tu bixwazî me re bibînî divê ku em mêrxasiyên wiha nîşan bidin Kî ji me hemyan herî mêrxase. ya ku me kir ne mêrxasiya tenê me bêmejîtiyê bi hev re parve kir kêt he Kêt. Ev kitekitin derbarê wezîfa me de ne. wezîfeya çi Tu yê di nêzik te têr bibînî karekî me yê ku em bikin heye divê ku ez hîn bibim ka ev asîn han li dû kê diçin aferin Diego spas em ê bi vê hemû genimî çi bikin
em ê wê di nav mehtac û feqînan de bi edaletî belav bikin. ها؟ Ev pê nebawere lê çawa? Tu me telmayê bûyî ev mervê han vê zeqîrê hemû ji bo jinû de belavkirinê dihev. Erê, aferin ji we re xortino. Erê baş e em li gor ferman û telîmatên di vê nameyê de dinivîsan dî tevdigeriyan? Ev hevalekî nû ye. Ev Diego ye. Ew nû tevlî me bû. Hûn bêyî ku bi min bişêwirin, biryarên wiha nedin. Di vê ku tu ji bo wî xem nekî ew hevalê me ye. Ne wisa ye Diego? Belê rast e. Baş e, tenê fermanê min bişopînin û dê her tişt baş bibe. Ku wisa nebe wê pirsgirêk çêbe. We fêm kir? Erê. Ez ê di dema wê de agahdarî bidim we ji bo we karekî min yê din heye. Ayş xwe hebin. Taqez ew miroveke dijwar dixuye ne wisa ye? Erê ez pir jê hez nakim. Wisa ye ew bi me re wek ku em zarona tevdigere? Ku wisa ye em nîşanî wî bidin ku em bi serê xwe jî dikarin tevbigerin. Lê çawa? Keştiyek heye. Ew zêr û malzemeyên artêşê bar dike û ew sibehê ew were îskeleyê. Wek pîlotan ku li bilindayiyan difirin. Hewar, bila yek alîkarî bike. Hûn ê min bibin îskeleyê, qayîka min bavayekî zerar dêt û naxebite. Fermandar! Tamam leşkererî. Qîzik bi ewleyî siwarî keştiyê bûye û dixwaze bi xwe sibasî ji te bike. Tamam. Rê bidin bila bê. Leşker. Spas ji bo alîkariya te fermandar. Ji bo berdela wê ez dikarim çi bikim ji bo we? O ne tişteke. Wezîfeya leşkera ne ku hirmetekî ji tengasiyê rizgar bikin. Te qas xwe tev nedin. Herkesî li vir berhev bike. Anha. Bila kes xwe tev nede. An ew bimre. Werê. û li vir jî barût heye? Bi rastî anha wê pirsgirêk çê bibe. û dek li ser me gerandin ha? Ez xemgînim ez benî. Min qet texmîn nekir bû ku dê ew tiştekî wisa bikin. Îsal İspanyayê çandiniya genim baş nebû. Me çi biha bixwastiye dê bidana me. Erê ez jî wisa difikirim ez benî. Lê niha ew bêmêjiyên ku wan kontrol dikî di keştiyê da ji me re bela çêkirine. Em ê bikarin dîsa genim bînne İspanyayê. Lê em niha çi bikin? Kiş rûyê we dabû. û fikrekî min heye ku em vê pirsgirêkê bipişkêvin. Dibikêr bê? Erê wê li hêviya destê min ê bi huner bihêle. Bavo, ma qey dîsakê et şevadî nehat malê. O bi rastî? Xema te nîne. Wî jî bîr bike. û ev hesabên ku min dabûne te tevqedan roza? Kar. Hemû ev e ku tu difikirî. Tu nabînî ka çi bi me hatiye. Bavo. Tu ji min li benda çî? Divê ku tu guhdarî bikî. Min bibexşîne. Mîrovek ji şîrketa tîcariya Hundiyên Başûr li vir e û dixwaze te bibîne. Ez têm. Ez bihêvî me ku tu yê rojekî fehm bikî. Pirêsan bû ez dikarim bawer bikim. Erê lê dur em ê çi bikin? Ez bawer nînim. Niha guhdarî bikin ji kerema xwe re. Bi rastî ez nafikirim ku divêm dîsa vê bikin. Xem neke Diego.
Tu dibê qey zor û tenê kar bû viya bikira. Erê rast e em ê tam wek zor û bibin qehreman. Erê lê zor ji bo kesan bê şîne şer nake. O erê, tu wisa daxivî her wekî tu zor bixweyî wisa ye. Helbet na. Qesta min ew e ku em wiha dom bikin wê di yek rojê de artêj me hemûyan bikuje. Ji bo şerkirin li dij artêşên rên din jî hene. Lê em çi dikarin bikin mezinê me? Tu kurê malbatekî dewlemendî ne wek me feqîrî dê got? Artêşê hevalên te wek hevalên min neperçiqandine. Derheqê wê de tu tiştek nizanî. Hey xurtna, peyxamekî min ji bo heye. Zilam dixwaze we bibîne. Divê lêborîna xwe bixwaze. Baş e ez li virim dest bi xaftinê bike. Lê hinek meşgûlin. Dest zêde dirêj neke kît. Li vir çi dibe Asara? Min pêşniyar li we kiribû ku hûn li gor nameyan fermanên min bicîbînin. Lê xortna we guh neda. Wî bisekinînin, nehêlin ev bi dur keve. Ha! Heya li vir ehdal. Diego! Erê kît, ji bo te karekî me heye ku te bikî, berî ku em bikin. بإمكانه وان همو گنمان ji ku aniye? Zef tişt hene ku tu wan wek tiştek nabînî feran. Wek mînak. Duyê van hemû geniman çiqas mümkün dibe zû bi keştiya xwe bikişînî İspanyayê. û ji bo vê wê perekî zêde bidin te. Na wisa nakim. Te çi got? Karê min nevisa li bi avayekî din dimeşe. Ev genimê han bi avayekî kiştên dizîn lê ez di nav diziyê de tu neme. O ez amade me ku van hemû gotina ji bîr bikim. Ji bo vê pir derenge ev nabe. Kêt? Kêt? Ji bo ku em van geniman berhev bikin, ku rêta alîkariya me dike. Tu ji bo wî şaşmayî. Tavê li wî vekin. Erê, helbet, çawa ku em hîn bûn ku genim li İspanyayê ye, em ê wî vegerînin. Baş e, tu yê bi me re li hev bêyî. Sekine! Ez ê bi gotina te Ne bikim. pêwîst e ku tu bi gotina wî bikî. Ev kî ye? Tu yî. Wî bikuşin. Ji bo ku hûn berikên xwe bi xwe tijî bikin, hûn ji devên feqiran xwarin didizin. Ez nahêlim hûn vê bikin. Wî bigirin. Kit! Ji vir herin. Zor û em ê bi hev re şer bikin. Tu li gor plana xwe ha ji bavê xwe hebekî. Ji ser riya min rabin, bêmejiyan. Ha çek! Bravo! Ji kerema xwe re neke. Heya ku tu xirabikirinê dom bikî wê ev îşare li dû te be. Bila herkes bibexşîne ez xemgînim. Ev şaşiya min bû. Wan ez xapandim. Her timî ji wer bû. Ji kerema xwe re min bibexşîne em hemû berpirsiyarin. Ev ne şaşiya wî ye. Wan em hemû xapandin. Erê ev rast e. Em xapan. Na, bi rastî ez... Kêt? He? Hevalên te yê qenc hene. He? Erê, ew ê herî başin. Mizefren,
تو فهم دکی کو شرکتا تجاری یا هندوین باشور دشمنین تین ازلینه اوه تشک لور نهلن و بزانه اره ez zanım û ez ê bi avayî li hember wan şer bidomînim. Wekî şerê wê li hember wan mirovê xerab. û ev şerê me dê bidome heye ku ji bo her kesî edalet pêk were. Bravo. Me bi temamî Diego'yê jî bîr kiribû. Ew li îskeleyê ketibû avê. Havar min derxin. Hadi. Tu başî Diego? Cara bê bi bîra min bixin ku ez dilên xwe melevanê binim tamam?